Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê heweya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî de em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e bo yekî li vêrî giftugoyek bête kirin. Çi ew giftugoye ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî, evro ku em rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Ebid Yûsif, Rêveberê Giştî yê Perwerdê li Parêzgeha Dihokê. Babetê me yê evro kep a nehiya Xwedê, dê li ser rewşa kertê xwendinê, rewşa perwerdê bîtin li bajêrê Dihokê, çawa bi rêve çî, taybet werzê diwê yan korsê diwê xwendinê ku dest pê kiriye ve beriya çend roj e, çawa bi rêve çîtin û çawa xwendkar û qutabiya xwe hazir kiriye bo vî korsî. Heman dem de dê behsê wa mamosta jî keyn mamostayên girêbest kî dê cihê wa mamosta jî girît ewên çûyîne ji derveyî welatî. Hejmareka diya pisyarên wekî van e anehiya xwedê evroke dê digel mamostayê berêz hêne gengeşekirin. Hînên hêja û xweştivî jî şên bi rêya wan jimara wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebî dihête gengeşekirin. Mamosta Ebid, destpêkê tu gelek bi xêr hatî. Ser sera ser çava evro bo êvara Badînan. Zor spas û destxweşiyê li we dikim bo bernameyê we. Zor zor spas. Mamosta wekî ku me li destpêkê jî amaje pê kirî em dê behsê wê çendê kin ka korsê diwê yan werzê diwê xandinê kengî dest pê kir û cenabê te wekû rêveberê giştî çawa dibînî tu bi rêve çîtin di va çend rojên dest pê kirî de. Belê zor spas. Teban Werzê yekê heta heyva êk mamosta û qutabî di berdewam in ser xwendina xwe û dersgotina xwe. Dima yeka heyva êk wekî dibêjin nêzîkî destpêka heyva du da werzê duyê dest pê diketin yê xwendinê. Zor spas bo Xwedê û parîkariya hemî mamosta û qutabiyê me teb'en ev sal e rewşa xwendinê li parêzgeha Duhokê li çav par sal zor zor ya baş bû. Em nabêjin yanî hindek bên vedan ew ê keftîne nav de bes sal ya dirêj e wekî par heyva şima çûn ev sala heke çend rojek meselen pişûdanek zêdetir lê hat bîtin înşallah çû kar tê kirin ser rewşa xwendina me nekirî ev sal e. Belê. Ev wekî ku cenabê te dibêjîtin yanî ew texîra par nekeftê de de nekeftiye kertê xwendinê de. Tu dibînî ev el dîma salê dê diyar bît ku belê me şiya ji par pitir xwe westînîn û tiştekê baştir encam dê. Ev Xwedê teban wextê encam derdikevin mirov şêtin berawirdiyê dê ken gel sala par. Yanî bo zanîn par em çend dua keftîn bes encamê me encamê me yê polê di nav kutayê jî yê di kutayê jî encamê me wekî salê di berê bûn. Rast e ihtimal e heta hedekî zerareke qutabiyê di me kevîtin an zêdetir hat bina wastandin an meselen pişûdanê dua me nehêlan ew xaseten evê dua keftîn evê di qutabxanê dua hatîne hatîne wekî bêjin dagîrkirin ji hawlatî ku tê de wîne neşayîne derkevin evê derbeder bûn. Mandîbûna mamosta gelek mandî bûn, qutabî gelek mandî bûn ev bes em bên bi zivirîne encamê di par jî Encamê paş jî wekî pêrar û betra pêrar bû çi ciyawaziyeke wisa tê de nebû. Ev sale teb'en dewama me ya ya siruştî bûye ya tebîî bûye, wez'ekî baş bûye. Ji bilî kawdanê giştî ku şer e û îhtimal e wekî dibêjin şehîdê yetin dê tesîrê ketin û gelek ji wa teb'en bavê te pêşmerge ne, birayê te pêşmerge ne ev hemî îhtimal e wekî dibêjin kar tê kirin dê hebîtin. Ew jî teb'en bi hemî herêmê ve girêdaye ne bi Duhokê bi tenê ve ye girêdaye. Encamê tu wek em zanîn dê ji salê berê baştir bi taban heta ezmûnê du mayka salê neyne kirin ew ê gavê em nişên biryarê ser bidin. Zor can e. Mamosta berî çend rojeka heta ez bêjim vê şembiyê jî ya ku vê heftiyê em tê de bênvedan bû. Belê. Kî dê wisa rêkê det ku bênvedana wisa ya dirêj hebît yanî bênvedan Ji bilî wa sê rojên Newrozê, çend rojên dijî berî Newrozê hebû, piştî Newroz jî xilas bûy, heta bûye şembî, paşî bên vedan dîmayê kat. Tête gotin şilayê hindek mamosta ve, yanî wekî ku bo min hatiye gotin dibêjin, ev bên vedane bi egerê wê çendê bû, çinku pêşbîniya wê çendê hate kirin, dê mamosta nerazîbîniya xwe diyar kin, Sebaret nedan yan gîrûbûn yan kêmkirina mûçey. Cenabê te wekû rêveberê giştî çi dibêjî? Taban eger eger ew bîtin ku ez ji tirsa wê re ye ku dê mamosta baykotê ken an mamosta naçine dewama xwe ev ewayî ne çunke eger ew bîtin yê baykotê biket vê gavê jî şêtin baykotê biket. Bes mûçe Lê bên vedan hindek dirêj ji kir. mûçey hate dan. Belê belê e. Belê bên vedan hate dirêjkirin dirist e. Em zanîn, hemî kesek jî zandim, taybet ew ku peywendî perwerdê ve hebîtin. Yanî heta berî du sê roja jî li Silêmaniyê û li Germiyan her duka teb'an dewamiya rêkûpêk nebûye. Biryar ji Encûmenê Wezîran derkeft ku ku bênvedana Newrozê hate dirêjkirin, bes gel de jî xiyar da Wezareta Perwerdê. Wezareta Perwerdê xiyar da me yanî gote me hîn keyfa xwe ne yanî hewe bivêtin rojê zêde bikene bênvedan hewe nevêt jî hîn şiyên nekene bênvedan. Bo Wezareta Bala jî bo Wezareta Perwerdê jî ev desthilata da wezareta me û da rêveberiyê giştiyê me. Teb'en em ser rêştine xwarê digel cenabê wezîrê xwe em rêştine xwarê û me wekî dibêjin danûstandin kirin û me her du halet berawird kirin gelê ku du. Bi tekîd ya diyar bû ku Silêmaniyê û li Gerîman her ka dewam nethate kirin. Ema li Duhok û Hewlêrê dewam zor zor ya sirûştî bû, hîç baykotekî, hîç qutabxanekî jî nebû. Elameta ya wisa bûye ku her Silêmanî dewamê neketin, Hewlêr jî dewamê neke, ev Germiyan jî dewamê neken, em û Hewlêr jî yanî em dewamê bikin ew her neken, me pitir wekî bêjin nefsiyen jî qutabiyê tu mamostayê tu jî piçekê murtah tu lê bêr me gotî heta Newroz dimayî bêt me emelekî bi quwet hebû û fe'len ji vê gavê elhemdullah baykotî hatiye şikandin û dest dama xwe vekirî. Wekî me bêjin em û Hewlêrê jî gel Germiyan û Silêmaniyê me gotî belê bila nê fetra Newrozê ye û bihar e bila mamostayê me jî û qutabiyê me jî bêhna xwe vedin. Ema eger êk bêjît wela ji tirsê bûye ku baykot dête kirin û mamosta dewamê neken, qutabî dewamê neken ev ew nebûye. Çunke elhemdullah Mamostayê me helwêstê wî zor zorî û bar ron û aşkera bû. Rast e hindek gir û gaz niha nekirin, ihtimale rojekê dua hindek qutabxana dewam jî nehate kirin. Belê wextê hatîne def me û me ji pêşwaziya we kir û em ê gel axivtîn û me û maz ê Kurdistanê yê vê gavê bi wa şirove kir û bi wa diyar kir. Heke rojekê dua neçûbine medreseyê jî roja dî camê re her qesta qutabxanê xwe kirin û diyar bû û aşkera bû ku guneh e yanî qutabî mîn te bê mamosta û ders neyête gotin. Tometek bo mamostayê Dihokê tête em bêjîn dene pal mamostayê Dihokê ve ez ê bi ronî bo cenabê te bêjim. Bêjin mamostayên Dihokê neşên yan newêrin yan tirsin Yan her tiştekê wisa tu daniye ber baykotê bikin yan xwepîşandanekê bikin bo yekê ku mûçê wa zêde durist bête dan yan mûçe di wextê xwe de bête dan heta dîmayê wek wê hindek cihê dîn in. Ev ez çi ye mamosta? Ji rewşenbîriya mamostayê Dihokê ye yan jî evên dibêjin ta radeyekê rast e çimku dibîtin Gelek tişt çêbûne mamostayên Dihokê dest di gel nebûye yanî wek wê yên hindek parêzgehên dî nebûye. Mamosta jî bo çi tirsîtin? Mamosta eger ew bîtin me êkete mamosta heye û berevanî ji mafê mamosta diketin û mamosta bi xwe şexsiyeteka wisa ye ez şên bêjim ez şên bêjim mêrxastirîn kes mamosta ye. Silûketa wî wekî bêjin karê wî rewşenbîriya wî seqafeta wî evê şecaeta hat date evê mêrxasî hat date mamostayê. Eger mamosta ew bîtê baykot bike şek beşer jî natirsîn. Çiku serê kesê nahate birîn. Kê serê mamostayê Silêmaniyê birî ku hetayê hev Duhokê bête birîn? Nîne tiştê wisa. Ew jî her birayê vî ye ma her ferq çi ye? Hîç ferqî tê de nîne. Ebet wisa nîne. Bes ez nimûneyekê bînim bêjim ku fe'len jî helwêstê mamostayê Duhokê yanî Ev tiştê me gotî çend gehiştiye cenabê te çend arêşe bo herêma çend arêşe bo herêma Kurdistanê çêbûyîne bi giştî. Giştî yanî ne hema mamosta bi tenê vegirtî hemî komalgehê me yê Duhokê vegirtî çi xeletî li Duhokê çêbûye? Şerê nav xwe çênebû. Xelkekê ku du nekuşt bajêrê dî da Duhokê êkî gote êkî tenê hema tu xwarê bi rê ve jî çî? Ne. Kewate ew mamosta jî her şwê komalgehê ye. Xelkê Duhokê bi şêwekî giştî wisa ye. Ne em methê Duhokê bikin ku em Duhokî ne. Lê ez teheda dikim ev medreseyê me mewcûd in. Bila yek mamosta bêjin bêjit belê gefa kalma hate kirin te divê nevê tu dê çiya dewamî. Du car sê car tatîne ber dergehê min ihtimala mamostakî muhawelekî şerê min jî biket. Yanî xorakêşa min jî ebed Min zor siruştî wergirt. Yanî ihtimala yê min hindeka di zimnê sinorê daîra min de xwe nerazî kir û esas ez birayê we ye mezin im, maşîna babê we me û qebîl nakin ku xelk tehdayê jî li min biket. Min gotê ebed mamosta ye di haletê esebiyetê de em xwe nayne wî astî, belkî ew esebiyet piştî bêneka dî dê peşîman bîn. Fi'len jî roja dî hatiye def min, yanî bi çavê di rondik ve. Elesas tecawiza kirî û xeretiya kirî. Xwe min neçû me min netirsandiye, min tehdîd lê nekirîne, min çek bo nerakiriye, min kes rê nekiriye ku wî bitirsînin. Bes ew bi xwe çûye mal hizra xwe kirî, wela ez dihît beramberî mamostayê xwe de ez ê xeret bûyim. Roja dî hatiye bi hatiye ji wir em ve bawer bike bi çavê tu rondik ve. Mamosta ez dî xeret bûm, mamosta li min bibore. Û bi heqê ha vê rojê jî kem ez vê gavê jî nizam ew mamosta ya wek layanê siyasî yê ser kîj layanî ve ye, filan e, bêvan e, yê dî ye, yê dî ye, yê dî ye ne. Bes çi ye kurê miletê min e. Kurê miletê me ye. Kewate em bêjin mamostayê me, mamostayê me helwêstê wî mesûl beramberî vî miletê heye. Wekî dibêjin mesûliyeta wî beramberî va qutabiyê te ye ku dizanitin guneheke mezin e ez qutabiyê xwe bêlme wisa bara pitir ez bînim. Ez gehiştime wê qenaetê jî belê mamostayê min ser xwe qebîl nekiriye ku qutabiyê wî ku babê wî pêşmerge ye li berokê şerî an birayê pêşmerge ye li berokê şerî ewroke ew birayê te an kurê te an keçê te pêlte wekî dibêjin pêlte bê xwendin û çare nebû. Çunke Me bi wa diyar kiriye ew jî ji min çêtir zanin çunku ew jî rewşenbîr in. Bardoxekê bi ser Kurdistanê de hatî, muamireke geleka mezin a ser Kurdistana me. Belê eger ez baykotê bikem ana ez ê piştevaniya ez piştevaniya wî dijminî dikem. Bes heke ez teheddaya wa bikem, teheddaya dijminê xwe bikem kewate wê gavê ez ê berevaniyê ji miletê xwe dikem û berevaniyê ji Kurdistana xwe û ji herêma xwe dikem. Boçî tiştekî resmî nebû bi va axivnên hosayên cenabê te gotî yanî bîtin xwe heta ser astê gelek ji mamostayên parêzgehên dî Yanî ev tişte got bîtin û heta em bêjîn li peyjên xwe jî da belav kirî bû çî hewe tiştekî resmî yê perwerdê nebû ku hîn bêjin em ser va xala digel hewe nînîn. Em ser vî tiştê ku vê gavê cenabê te gotî welatê min evrûke pêdivî pê girtinê ye, pêdivî teheda wî dijminî ye. Bû çî hewe teşcîek bû mamostayê çê nekir. Tiştekî resmî wisa hebû yan hewe di nava mamosta de bi tenê ev tişte hatiye gotin? Ma ez çi bêjim? Gelek miş mamosta wextê wî bardoxî de ev tu yek ji televîzyonayê tu yek ji ragihandinî. Ez li dev te hazir bam. Tu dev min hazir baye te got ba min were baxive ka te çi heye te ez baxivim. Ez ê bi waxiftîm. Û ihtimala hîn jî min bes ihtimala keş hewe. Televizyona te jî ew wêrê mewcûd wextê ez gel waxiftî bes ihtimal hewe neynaye xwarê. Heke min nefsê vê axiftinê gotî. Û ihtimal hem erda tescîl kiriye jî çi bî defa jî tescîl kirî bîtin. Eynen ev mewqife ez ê bi waxiftîm ev televîzyonê me hemî jî. Min ne taban çavê min ez zan ku komeka kamîra li hindav serê min bû wextê ez bo mamostayê xwe daxiftim. Û bi rêz û spasî ve vê gavê jî ez bêjim bo we mamosta çawa helwêstê min ger way nere bûye yê we jî beramberî min tenê Rojekê min gote te mamosta ka pîçekê xwe esebî kir xwe muhawere kir. Haletekê tenê nabî te em bêjîn jimare ev e. Ez teheda dikim eger yek beşerî berek habibî te perwerde. Eger yek beşerî qeseyeka zêde gavî kiribî bi tenê ew mamostayek piçekê xwe esebî kir beramber ew jî taxanî min heta hedekî heqî dayê ew baş tê negehiştibû. Yanî ewî wisa tesewir kir ku min ê xwe lê veşartî. An haşa em ê direwa lê dikey. Ez mewcûd nebûm ez li muhafazê bûm îctîma hebû. Hevat min yan wekî bijin nivîsîngeha min digotin ewa bes ewa bawer nekir yanî ewa wisa tesewir kir ku ez ê daîrê bes ez ê xwe jî veşêrim. Ihtimal ewa tesewir kir bes dîsa dê sûn dixwim bêjim ku ez ney mewcûd nebûm yanî ez li muhafazê bûm û min îctîma hebû. Zor. Ez çawa zivirî me vet lehzê de rasen ez ê çûyim min jî gotiye wa kerem ken ev ez hatim ewa hizir kir ez ê joreka dî derkeftî nizanîm ku ez ê ji erde kirî vetim. Zor can. Vêca ha hinde jara tênegehiştin ya hay lewra mesela ew kabra ez bêjim ew mamosta ez bêjim ihtimala ew jî ser wî esasî esabî bîtin ey wisa tesewir kî Haletekî hosa nabîte em bêjîn jimare ku mirov hind kar ser biketin. Mamosta em dê va peywendiya wergirîn û vegerîn. Kak Mihemed êvar baş. Êvara baş başî bira. Serçavên min zor spas. Zor spas. Welayi bira Qeziya qeziya kurî pêşmerge niye yan birê mamosta li ber xatirî kurî pêşmerge derz derêtewe. Ew azadiyê li mentiqeyê Yekêtiyê li mentiqeyê Partî niye li Hewlêr niye li Duhok Kak niye. Mihemed. Hêta li Kak Mihemed ez li Hewlêr çend mamostayek baykotî kir lêyan da li mamostayan da. Kak Mihemed. Bizan a yanî ew azadiyê li mentiqeyê Yekêtiyê li Kak mentiqeyê Mihemed, Partî me nevê niye. di rastî ez behsê hêz û layenê siyasî bikim. Ev bernameyekê perwerdê ye. Me behsê siyasetê nîne, me behsê Em ê behsê herêmê hemiyê dikin birayê min. Em ê behsê ne yeketî kiriye ne partî kiriye. Mamosta ez dê ew bikim. Bes ez vê gavê jî bîjim wek devera Duhokê helwêstê mamostayên Duhokê belê şêt hemî helwêstê mamostayê dî ferq e. Ez vê gavê jî bîjim yê hemî hizba jî tê de ne Kak Mihemed. Me yê behsê kirdar şahid e ne gelê kirdar şahid e. Berê Belê, behsê hêz û layenê siyasî neke Kak Mihemed. Bûn behsê tiştekê perwerdê bike. Me dibêt em cîlekê perwer nekeyn. Tu bizane min dada mesûlek yeka pêş. Kak Mihemed tu dûrî babetî ez lê Babetî neguhere Kak Mihemed. Spas bo peywendiya te bes babetî neguhere babetekî me babetekî perwerdê ne babetekî siyasî ye. Zor can e mamosta me wekî gotî Ji Kak Mihemedî lêborînê dixwazîn û min evê jî rastî birader wisa biçine nav babetên wisa de çimku eve babetekê perwerdê ye, perwerde bila dûr bîtin ji siyasetê bila dûr bît wekî ji mamostayê gotî ji nîmçegeratiyê û heta dîmayê. Mamosta em dê her vê vê feqerê jî mîne ser kêşa mamosta paşî em dê çîne di kêşa perwerdê de. Diyar e mamosta li vî demê borî çûna ji derve Gelek peyda bû û gelek xelk jî çûne ji derve. Mamostayên perwerdê jî yên parêzgeha Duhokê jî ekîd lê bêbar nebûyne. Bi tekîd. Heger cenabê te û me ron ketin, ew ên çûyne ji dervey welatî û nezivirîn. Me 40 cihê wana kir. Kî dê wana bêjît, kî dê cihê wana wana bêjît û heman dem de me çi hember wana jî kir evên çûyn û şensê çûnê nebû vegeriyane ve. Belê. Taban du cûrê ten yê mamosta, du navê ten. Hindekê ten taban her negotiye me bi xatira hewa ji wê çûyn. Hîn dizanin kî ne we gotî. Ne ne me îcraatê qanûnî beran beriya wergirtîn. Niha mudê min ê qanûnî vê çû medreseye, îdara medreseyê taban dê agadariya perwerde xwe ket, perwerde di înzarê bo derê xîtin. Dê bêjte heke tu daxilî herêmê dayî mudê hinde roja muraceeyê bike, eger tu derveyî mudê hinde roja muraceeyê bike, eger ne dê tu fesil bî ji wezîfê xwe. Jimareka zor ya çûyîn heta vê gavê jimareka zor yê fesil bûyîn. Ew in ew ê ku bêyî me çûyîn. Mamosta jî hey dê êtin bi xwe dawa moletê ket. Mafê hey salekê heta du salan mamostayê mafê hey ku moleta bê mûçe werbigirîtin. Wextê tê daxwazî diket nabişte min ez dê çime ji derve an jî min ji vêrê an vêrê meselen ihtimala şûrekî dî bi xwe dî bi xwe karekî dî ket ihtimala yê nexweş e ihtimala meselen bo dest nadetin dewam diketin zerfekî taybet hebî kul ehwal yanî ihtimale barudoxekî taybet hebîtin ku ku dawa moletê biketin. Dê bi xwe pêşkêş ketin. Teb'an her wezaretê destpêka vê arêşê hindek merc danan yanî ne hema beralayî ku me me molet daye ne. Divêt yekem rêveberê qutabxanê bêjin belê ez ê razî me yanî cihê wî dê te pirkirin. Dê te pirkirin. Belê belê me îdara medreseyê pê mesûl e. Rêveberê qutabxanê dê bêjin belê ez razî me moleta bê mûçe bê wekî bêjin bedîl jî hebîtin. Em xwe li wê rê tinê jî nagîrîn serperiştiyarê wî yê bi sporê wî. Zor car. Yan yê perwerdeyî. Ew jî lazim e pesend biket. Serperiştiyarê kargêriyê qutabxanê yanî muşrif îdariyê qutabxanê vêt ew jî dîsanekê pesend biket. Eva her sê tewqê eser nebane ne min birêve dibir ne wezaretê birêve dibir. Her haletekî bo me hat bîtin û ewî negotiye me ji teb'en bo ji derve ye. Kesê negotiye diçime ji derve. Kesê negotiye min şûrekî taybetî heye. Mucerred Bêjîtin mafê wî ye. Qanûn, qanûn belê yasa rê detê mafê wî ye ku bi moleta bê mûçe werbigirîtin. Berî nike îhtimal e heta pênc sala jî hebû wextekî kirine sê sal vê gavê dibûyne du sal. Mafê hey du sala jî werbigirîtin bes zêdetir maf nabîtin. Maf nabîtin. Zor. Vêca mamostayê me yê wergirtî. Wekî cenabê te amaje pê kirî îhtimal e êk şiwayê hey inyata ji derve hebûye. Çê bîtin fetrekê çû bîte Tirkî çû bîte erdekê dî muhawele kir bîtin yan ji li mal rîj bîte xwarê lê vebû bîte vecareka dî hat bin dawa helweşandina wê moletê dê ketin. Hindî di feslê yekê de bûye teb'an mecalê heye. Yasa rê dete me, desthilatê dete me ku eger nebite di feslê duwê de hindî heta feslê yekê bîtin berê Em wê helweşînin. Helweşînin em di moleta wê helweşînin bidî kerem ke Here dewama here xwe. dewama xwe dişte dewama xwe hezb usul dê ketin. Ev ew vî şêweyê ye. Zor can. Mamosta em dê va her du peywendiya wergirîn paşî dê hîne ser wa jî ew ê ku xwe xatira xwe jî nexwastî û çûyî. Belê. Dayika Mihemedî êvar baş. Êvara hewa baş. Baştir ser çavê min kerem ke. Sebaret xêrhana mêvanê hewe tim sebaret rewşa qutabxana li hemî devera û em qutabiyê xwe dibînin ku zivir neve dê siharê çin saetekê mînûneyên û dê êvarî çin yê dewama êvariya dê saetekê mînûneyên dê bêjin Mamosta me nehatiye ve sê heyva hindek ji ber moça nayên û hindek ji ber yê çoyne xaric nayên ber vê rewşa ku Kurdistan tê de nayên û ba taban dilê me jî kê bi xutabiyêt me ve ku ev hinde ku derecêt wat baş o ku sibehî ew jî bibine şivanekî bikevine va kolana me divêtin xutabiyêt me holê neêne. Mamosta wa dê çi dibêjite ve heyveka nehatî û ya dî dê bêjite ve du heyve nehatî û ev ve hema ez ê kurê xwe bêjim çendî zîrek bû dilê min ê dûyf re ku ev e sê heyva çar roj ra çin çara nayê bû çi tu zû zivirî wela mamosta min nehatiya. Kêş qutabxaneyê Belê. welatê Osmanê Dayika nehatiye. Mihemedî. Bo Kêş perwerde kêş qutabxaneyê. Wela ew şolawa yê ku Dayika Mihemedî. pê radibin. Belê. Dayika Mihemedî. Belê. Heke cenabê te bo min bêjît, eve mamosta bijît, ka bo min bêje bi diristahî, Kîş perwerde û kîş ew qutabxane? tu ser hîn ser perwerda Sêmêlê ve ne? Belê, e. Kîş qutabxane qutabxane? eva ku vêga vê te ev halete lê gotî? Qutabxana Sêmêlê ya Kurran yanê belê. Ya Kurran. Amadeye binerete çi? Amadeye yan bineretiye? Bineretiya. Bineretiya û kîş wane ye bila dirist bî da. Wana îngilîziyê sê heyva nedayî ev roka min gotê kurê min te çi kir tu ev roka zî nehatiye va eve sê heyva te îngilîzî newergirtiye tu tu zîrek got wela ev roka min gotê tu çarê hatî baş e keyfa min hat got wela min mamostayeke ve piştî sê heyva şinîka bo me hat bo îngilîziyê vîca gela wanê tu awesa ne besanek Ev e sê çar heyva ew qutabxana ya westana ser dersê xwe nadin, pêgîrî nîne mamosta kak vê gavê mamosta ço gele mamostayê teyne teîn kirîna bila yekê daneşîna îngilîziyê. Belê zor zor spas bide dayika Mihemedî min peywendî divên hosa bin yanî babetî vegirêdayê bin û il hela kêşê bigerin. Kak Berevan êvar baş. Êvar baştir başî Ser çavêd min zor spas fermo bira. Bijît memnûn em. Dest xweş li bernameyê te dikeyn. Zor zor supas kak Berevan. Xêr hatina mamosta jî dikeyn. Zor supas fermo bira. Xêr bêt înşallah setim. Sebaret babetî me de belê deng têt elo. Gelek gelek xweşi têt kerem ke. Belê mamosta nisbet Wan parêt hatine terxankirin bo mamostayê belê. Belê ew hatine çûnê dikin. Belê belê ev hatine çûnê dikin li qezayê dewrober. Belê. Wek Şêxan û Sêmêl û dewrober a. Belê. Hindek hindek pare hatine texsîskirin wek me pêzanî ke 155 dolar in. Belê. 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 Gotî du wecbe ne wecbeyekê û. Ez nizanim tu Ez zanim ez mewzûê zanim ez cevabê dim belê ez. Tu heger mamosta bî ekîdî te melumat ser Ez ez zanim ez serê pê çi ye ez ê cevabê dim. Belê belê. Belê berdewam be kêşa te kî lê rabû? Bo çi nedayne Sêmêlê û Elo. Belê wela em gel te ne kak Berevan. Fermo Seydayê min. Belê belê. Nizbetan payê hatiye terxankirin ku 155 dolar in mamosta. Belê. Belê. Wecbek hate terxankirin û dîçûn dîçûn hate kirin. Birheç. Belê. Vêca ya qet qet sêbêlê tê dane bû û ya şêxan jî tê dane bû. Belê kaka. Memnûnê te me kak Berevan. Ya ez ez zanim mewzûayê ez ê cewaba xwe birayê xwe dim. Belê. Ez dê Babê Mihemedî wergirim. Babê Mihemedî êvar baş. Êvar baş kekê bilbil başî. Memnûnî te me zor spas kerem ke. Silav bo te û xêrhatina mêvanê te hêja sî. Zor zor spas fermo bira. Babê Mihemedî pêşmerge ne li mihwerê wan kê digel te ne. Serçavêd min se serê min fermo babê Mihemedî. Silavên min bo hemî mamosteyan e. Tu serçavêd min herê sax bî. Û rêveberê perwerde Duhokê. Serçava. Kerem ke babê Mihemedî heke te pisyarek hebît kakê min. Pisyara min kekê bilbil bi rastî pisyara me ev e boçî mamosteyê me dewama xwe pêşembê kiriye qebla. Kiriye çi pênşembê? Bên vedan. Bên vedan. Pênşembê mamosta bên vedan in? Bele. Belê. Her ev hebû? Erê pirsiyara duê jî ev e. Me divêt ben em çawa pêşmerge sengera dayne mam wan mamosta parêzîn me divêt ben mamostayên me jî wexta zarokên me perwerde bikin ne hemî rojekê pêşembe nehîbkine bên vedan. Memnûnê te me bavê Mihemedî leşê te sax bît serkeftî bî îşala zor zor supas bo te. Kak Mêvanî dê wergirîn dê bersiva deyn hevalan. Kak Mêvan êvar baş. Mamosta Bilbil êvar baş. Baştir se serê min. Başe qurban xêr hatina mamostayê dikem. Memnûnê te me. Ezîzî berêzî mamosta Bilbil sebaret babetê de. Belê. Bi rastî babetekî berçav e ku meselen zorê cihê xwe de ye. Zor spas. Min divê ez pêşniyarekî bigihînim ku sebaret qutabxana lezekan ya têkel Misîrîkê. Belê. Min sê xişkê teyîn li pola nehê ne. Belê. Her sê xişkên min ev sal e saqit bûn. Belê. Erê aya bes vê midviya bi cenabê mêvanê te tê bige tê bigihînin bo zanîna wî wek cenab amadebûna cenabî li wê Belê. û ku em gilewka din dê dixwe pêşkêşî cenabî bikin. Belê. Saqitbûna her sê xişkên min belkî sedan talebên dî jî ne sîwanayê saqitbûyîn sebaret çiye mamosta nayêne dewamê dixwe bi diristahî karê xwe encam naden. Ê meselen ji pênc dersa dê sê dersa pêken û dê birêke neman dibîn herin. Dan dîmayî kat û di hindek pisyara jê ken di wextê ezmûnan de yanî êk car ew pisyare ew ew pisyare ew derse nehatîne ser hizra telebeyê û bo telebeyê nehatîne şirovekirin. Erê şirove telebe di çawa bersiva wan pisyara de di ezmûnê de di çawa nacih bîtin. Te melûmat ser hene ku eva tu dibêjî rast e? Ekîd çi pê nebit min melûmatê ser Ji eyn. qutabînî ne yê êkê derkeftî li wê qutabxanê. Ez yê dibînim ev e xişkê min bi xwe yê di malê de ne, min bi xwe dîvçûna qutabxanê kir li dest Seydayê Xalid li Misêrîkê li qutabxana Lezeka. Gotî kak mêvan hal û meselê me ev e ne, mamostayên me zî zîna ên û meselen vê gavkê bo nimûne mamostayek dê heyvê kamil hête dewama xwe dê dersanî şa teleba de din. Û piştîngê dîv ra dê meselen bo mayê heyvekê bo du heyva dê man 20 roja dê muletê xwe dîtin nahête dewama xwe. Mamostayekî dî dê li şînawî hêtin. Ew mamostayê dî li şînawî têtin nizanî ka mamostayê berî wî çi şilove kiriye bo wî telebeyî. Belê kaka. Memnûnê te A me kaka. xeletî jê Spas çendê ye kaka. û dubare spasiya te dikim û Spas xêra kaka te gelek memnûn. Zor zor Spas spas kak mêvan. Deyka Mihemedî, Ez bijim cenabê te jî li dev xwe nivêsan, behsê sêmêlê ya kuraya bineretî, wana îngilîzî, ev e sê heyve negotiye. Kurê wê zîrek bû yê pêkeftî. Yanî heqîqet sê heyva wane nehête gotin û dibêjît gelek wanê dijî wisa. Ew e dibêjît. Alakulîn ez nişêm cewabê ser bidem çunku Ez ne mudîrê medreseyê me ku ez bizanim nehatîne, bes meqûl nîne yanî sê heyva mamost bê mamosta bin. Ez dê vê pirsiyarê ji perwerdê kem û em bişên paşînekê caba medreseyê yanî ew şêt paşî cabê li medreseyê werbigirî. Mamosta Çunku em bi me çi înwanê wê ne em cabê ser bidin. Ez pirsiyarekê li cenabê te bikim. Heker hat û rast derkeft. Heker hat û ev tişte rast derkeft. Baş e kî dê tewîza va taleba ket? Ew ê gavê em dê dîvçûnê kem ber xizbirê xwe kanê car eceben bo çî nehatiye. Eceben mamosta we îngilîzî molet wergirtiye? Eger molet wergirtiye ew ê got molet dayê min berî nike min baş şilo vekir. Ew ê molet dayê ew berpirsiyar e çunke ela bîtin biçîtin sed car eyarî bişte xaric eger mamosta mudîrê qutabxanê rêveberê qutabxanê bêjt ez razî nînim îlle bedîl hebît vê bedîlek bo bît paşînekê bêtin. Vîca ka molet wergirtiye bi çi şêwe wergirtiye em dê dîvçonê ser babetî ye tekîd. Bes vê gavê jî nakevte eqlê me yanî sê heyva ku Qutabxanek nîn te bê mamosta û neyê te gotin wenîne. Belê hewan jî gelek gilû gaz dê dî jî hatine kirin nefs Belê belê bêjî te bêjî dê çendê saetekê du saeta hêne ve mamosta hazir nîne. Wisa hebîtin heta vê gavê kes nehatiye. Paşe dergehê me yê vekiriye perwerdê vekiriye eger weye boçî ew xîşk neçû neçû terbiyê bêjtê boçî eyalê me. Heta vê gavê ders bo nexwendin. Boçî eyalê meselen du dersa diket û tê te ve. Yanî bawer nekem. Sêmêlê wî çimku perwerda xwe taybet e hey. Hatekî taybet ê çêbî di rojekê di roja belkî bes qeziya bi heyva tiştê beraqil nîne yanî meqûl nîne ku em bêjîn wela ev sê heyve ya bê mamosta ne û ev meselen mamosta tê tema sê dersa bi tenê serê salê were dikin tiştê wisa nîne. Belê. Nîne eger weye boçî muraceet nedikir berî nike. Belê. Kak Berhan. Min min hudûdê Hudûdê 1600 medresa min ê tey xwest. Nişêm her rû êkêke bizanim kanê carê mamosta dixayib in an dixayib nînin. Bes me muşrifê hey mamosta. Me muşrifê hey me zabit me lew serperiştiyar hene me perwerde hene me îdara medresê heye. Rêka wa gihaşt ba me de em şê çareser bikin. Mamosta em bê behsê wî parekeyin ew ê bo mamosta hatiye xerickirin lê piştî vê navbirê mamosta em dê vegerin ew piştî vê navbirê. Gel me bin bîneran piştî navbirê em gel weyne. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegeraneve bo timamiyê. Mamosta Kak Berevanî behsê wî pareyê kir eyê bo wa mamosta hatiye xerckirin 155 dolar ew mamostayê dihatin û çûnê dikin ku em bijîne li vêrê biçine Akrê yan her cihekê dî. Heke cenabê te ronkirinekê bide ser behsê hindek perwerda kir gotê heta vê gavê me Du harîkarî hatine kirin bo mamosta. Taban gera êkê 300 mamosta hatine xelatkirin her êkê bire pare ke kes xetim 150 hezar dinar danê. Min ageh ji wê nebû. Yanî ew bêyê me bû. Kê we kir mamosta heta we agah Yekser kargêriya parêzgehê gel êketiya mamosta tertîbe kir. Em bes agahdariya min kir gote min subahî tu dê ê yanî bi şevê gote min subahî dê ê ye dê ê ye senterê zankoyê li wê rê çalakiyeke hey tu jî dê amade bî. Ez çûm me hindek hindek ew harîkarî me ser mamosta belave kirî. Yanî gera êkê wa sê wa 300 mamosta ew bêyî agahdariya rêveberiya giştî bûn. Piştî hingê teban Piştî em gel axivtîn qenaet bi wan çêbû taban ev şorê serekiyê me ye rast e yanî spas bo yekê te mamosta. Kî vana vana Bes em çêtir zanîn belê tertîbê keyn. Gera du duberekî kevîte nav mamosta mamosta bigure li vêrê min vêtin ez tewdîhekê bidemê ez wergirim tu wernegirî dê bişte te Ne çeber xwe telefонê hemî şê nişên werbigirin. Gera duwê ez agadar kirim parêzgehê gote min min 400 mamosta divên. 400 mamosta me divên her mamostayekî em dê 200 dolara deynî. Yekser min gotê mamosta Nek 400, bike 800, her mamostakî sed dolar e bo vî wezî bidê gelek baştir e. Qenaet bo çêbû gote min geşt. Geşt. Taban berxilê min xwe vê gavê hezaran o mamostayê te yê wextê dibêjte min min 800 mamosta divên. Ez dê vê gavê hesab bikim kî fertir ez dê dema wî cara ewilî. Ez nademe ê merkezê Duhokê piya çîte bedresa xwe. Yanî çîte erdekî nêzîk. Ew ê ji vê rê çîte Akirê ew fertir e. Ew ê ji vê rê çîte Berdereşê ew fertir e. Ew ê ji vê rê çîte Amêdî ew fertir e. Yanî wextê edet gelek bîtin û jimareka kêm tu bişêyî wekî bêjin harîkariyê bi bikey tu mecbûr î hinde prensîpa danî. Hinde şurûta danî. Kam dê bi çi şekil şeyin min ez ê çawa va her sada helbijêrim. Me biryar da gel muhafiziya me wisa mutefeq bû min gotî ew hat min çûn keş merkezê Duhokê çine ji derve û perwerdê dûr çunku hemî perwerda têra neket. Me perwerda Zaxo, perwerda Amêdiyê, perwerda Akirê, perwerda Berdereş û qismek ji perwerda perwerda Tirkiyê ew jî ji Bedrîkê û wê ve. Ji Bedrîkê hêr ve ew medrese jî meşmûl nekirin bû çunku jimare ewî ededekî muheded 800 ji min divê divê te 800 sal bidemê. Me em mutefeq bûn me gotî carê evê ji Duhok çi ne vara em dê deyna wa. Yanî heta Amîdî gireyî kir gote min seyda min ê tey ji Amîdî çine me berwariya. Min gotî bira me ê tey vêga vê şêxan jî meselen çine berdereş. Ew haletê tosa jî dê me hebin. Em nişên em nişên deyna hemiya. Lewra ev e bû şertê me me gotî evê ji Duhok sere dana va çar perwerda dikin em dê deyna van ev cara êkê. Û vêga vê jî programê me berdewam e. Em ê gel dayne, em ê gel gel rêxirawa ev rojî min kombûna gel rêxirawekê kirî. Ev rokê jî min ev fîkra ser tare kirî. Parêzgehê jî camê re bi spasî ve kargeriya wekî bêjin ya ya parêzgeha Duhokê berdewam taban yê gel va rêxirawê te û ev înşallah gera êkê bi tenê nabîtin. Fe ser vî esasî ev perwerdî dûr me hilbijartin û bi tenê ew mamostayê ji Duhokê seredana va perwerda. Zor can. Belê. Evê mayê jî bi avneya xwedê em berdewamîn gel da. Yanî nebî maste em bêjin te televîzyon de gotî deyne ev ez nabêm dê demê. Em ê hewl deyn yan çunku ne dest me da pareyê me nîne pareyê rêxirawa ye. Em gel kargeriya parêzgeha Duhokê gel mamosta İsmaîl em her her rêxirawaka em hemken ancana parêzgerî ser rastewxwe ihtimale bi sipasî ve yê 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 agadariya hindek hindek rêxirawa ket bêjte em hez ke hînî bo me şolêdî neke hîn harîkariya perwerdê bike. Em berdewamîn geda bi evneya Xwedê fîkra me ew e ev perwerdê dijî hemiya em pê beşdar bikin. Mamosta dê du peywendiyê dî wergirim dê bine dîmahîk peywendî paşî dê bersiva hevalên borî dê. Belê belê. Em dê paşî dê bersiva dên bes de va her du peywendiyê dîmayê. Kak Ebdula êvar baş. Elo êvar baş. Baştir se serê min. Belê pira dina mêvana te piyam bi puçe tewre ev bikin. Zor spas kerem ke kak Ebdula. Belê min vêre du pirsiyar hene. Fermo. Belê pirsiyarayekê kêmkirina van xwe etla an din vedana çi nexşek heye digel wesareta perwerda herêmê ku ev bên vedanê bêne kêmkirin. Belê. Neyne kêmkirin. Bêne kêmkirin. Bo nimûne bijim li Yabanê bêvedana havînê sê roj e. Belê. Belê û pirsiyara duê jî ew e çi nexşekî dariştê heye ku danana kamêreyê çavdêriyê li hemî qutabxana. Belê. Kamêreyên çavdêriyê. Belê. Nexwest min vola bi ezmûna. Memnûnê te me kak Ebdula. Belê. Peywendiya dîmayê tu wergirî? Kak Rîbar êvar baş. Êvar baştir ev dem e baş. Baştir ser çavên min. Ve sebaret babetî bo Seydayî. Belê. Kerem kî. Ew mamosta ka hey jin bira min e me diya neqil keyin ji perwerda Sêmêlê da neqil. Belê. Got çêna bitin. Belê. Wextê ewilî ka teîn bûy. Belê. Got wê sê sala te heqey xwe neqil key. Belê. Belê kaka. Ev sê sal ser veçûn em ê çend daweyê kin ku ne neqil keyne Duhokê ji ber qeyranê ma Belê. Wasibeyê kiriye 300. Belê. Sal 320 ji de te heqe wadno çûnê. Belê. Yanî çi ne ma. Em ê çûn do neqlayê çêken. Belê. Cenabê perwerda Sêmêlê dê çêna bitin. Belê. Em hewleken dîv çon yê bi teke tawasta hebe dê çê bitin. Neka Kê yani dê kes çete neqil heke nebe heta tawasta wasta ew ew behsê wastê nekin wasta tê danîne. Kê gode te kak Rîbar? Ka kî neqil bûye ka ev mana Dîvê wasta ye. perwerda Sêmêlê bi xwe got me wa wastayeke qewî hebe dê bo we neqil ken û çi arîşe nîne. Mamostayê ja kî ji Sêmêlê neqilî dokî bûye ew rast e bi wasta bes heke kes neqil nebît mana ev axivna ewî gotî ew we nîne. Zor can. Belê. Zor zor spas bo te kak Rîbar. Bavê Mihemedî dibîştin pêncşemba bûyne bên vedan. Çend rast e pêncşem bûyne bên vedan Ev barodoxê ser Kurdistanê de hatî. Ev kê mûçeya mamosta heta vê gavê sê heyv û nîva mamosta mûçe newergirtiye. Du heyva jî nîv mûçe careka diyê wergirtiye ve. Kartêkirineka zor ya li mamosta kir. Ev biraderê berî vê gavê peywendî dikir bi tekîd êk ji wan e. Îhtîmale muanatê te muaşê we têra veguhastinê naketin ku tu ji didene eyalê xwe. Desthilat wizareta me dane me ku em şeyin harîkariya mamostayê xwe bikeyn. Me gotî mamostayê tadniçûnê dikin em şeyin du roja bo bikeyne bêvedan. Bes ne du roja keyne utla li medresê ne ne tiştê wisa nîne. Nîne tiştê wisa ku em keyne bêvedan qutabxanê ne. Me gotî ew ê ji dok çite berdireş ew ê ji dok çite akirê dê çar roja. Bes şertekî jî dersê xwe bêjî ne em te dersê Dersê wî hewa bo kom kirîne meselen. Yani meselen dê rojî hesakê du hesa dê lê zêde ke şûna çar dersa bêjî dê şeşa bêjî şûna siya bêjî dê pênca bêjî tin. Bes du roja em mafê hey û exlebeta bo zanîn jî taban ekseriyeta mamostayê me wa bi xwe ya refiz kirî şinê xwe gotî em em bila zehmet me bikevît bila me mesref nebît bila ne ew nebîtin bi sada mamosta xwedê wekîle ev proje şinê xwe ya refiz kirî anû kevê gavê ez dê spasiyekê dema wa mamosta ew ê Ku dewama yanî ev bên vedane refizkirî. Bi tinê çend medreseyek me yê teyn ev ê di gund de. Eger eve gund bîtin û yê dîr bîtin û mamostayê tu yê hemîş cihekî çin yanî ji dokê meselen çin. Bi êk seyare çin. Ewê haletî teb'en em heger seyare her ço yanî her serwî dê bi nefsê hesabîtin. Vîja me got medresê di gund de ev ê di biçûk belê mafê hey bes êk roj şertek. Yanî şîna her şeş roje dewam biket dê pênc roje dewam biket. Medresê ecnebî Bes wanê tu hemiyê kom kirîn yanî. Evet wanê tu yê dê êne gotin hêj dersek jê kêm nabîtin. Belê belê bi cager ev ew bîtin hêj dersê li qutabiyê me nabîtin şîna şeş roja pênc roja dê wa nefsê wa dersê dixwe. Zor can e. Kak Mêvan behsê xwendingeha lezeka ya têkel Misêrîkê dike. Dibêjtin min sê xwişik hene her sêk saqit bûyne. Bi egerê çi ku mamosta nahên. Egerê hindê ku pênc wane ne sê wane têne gotin. Mamosta heke hazir jî bîtin çend demekê dê hazir bît piştî hingî hazir nabîtin. Çend rast e mamosta? Yanî sê saqit bin sebeb. Min dev xwe nivîsîn eve tê bine du halet ya dayika Mihemed jî ya Rêvanê jî em dê em dê peywendî bi perwerdê kein û bi qutabxanê kein. Eceben we ya a ne bes vêrê ez dîsanekî bersivekî bideme kak Mêvanî. Bêjimê a ya çend qutabî li wê medresê ne? A ya qutabî li wê medresê hemî saqit bûyne? Bi tekî nebû jî dê kiça wî saqit bît. A ya qutabî nîne li sefa kiça wî ya êkê derkevîtin û derecê tu yê dibajin bi tekî dê hebîtin. Boçî kiça wî dê saqit bît yanî kiça wî bi tenê zerar vê keftiya xwîşke kiçe ka çê Belê belê muhîm. Belê her kiç bît yan xwîş bîtin mîm yanî boçî ew dê saqit bîtin boçî heval tu yê dê naceh bin. Belê bêjîtin çinkû li pênc wana sêya dibêjin. We nîne ez bawer nakim bi wî şekilê bît bes ger li milete xwe nivîsî ew ew têbînî eger wisa bît teb'an ev e Navê xwendingehê jî dame yanî cenabê te şê dêvçûneka dirist bû ketin. Ku salê berdewam belkî rojekê mesel mamostayek dê nisax bîtin dersa wî nayête gotin. Zor can. Bes eger carek bît an du car bin mumkîn e bes eger serê sal heta vê gavê meqûl nîne. Min vêtin ez bi kurtî ser va peywendiya re biçim çimku pisyarên min gelekî diman. Kak Abdullah dibêjin dê çawa bên vedan hêne kêmkirin bo hekê ku dewam dirustayî bi rêve biçîtin û nimûne welatekî tîn ku welatê Yabanê heta dawiyê. Tamam yani eksê evê berî vê gavê bû fikra me ku esas me bên vedana dirêjkirî belê belê belê. Mane? Belê. Her dewletekê sistemê xwe heye û dew û sistemê cîhanî heye yê perwerdê. Jimara saeta ya destnîşankiriye salê da. Her wextekî jimara saeta heddekî bête xwarê teb'an wê haletî yanî em divê hesab kein meselen heşt heyva em ê dewam kein. Em hesab kein teb'an cum'a mişna beyne derê filan bêvanê îla axirî em hesab kein yanî em heyva xwe hesab kein 24 roj em utlê dî jî şinav bîne derê tu hesab ke teqrîben şeş heyva dewam duristî tête kirin. Şeş heyva ser 24 roja tu dê hesab key ew ê gavê de jimara saeta dibû te derkevîtin. Eger jimara saeta şwêrê kêmtir bîtin Dewliyen îtîraf bi me nayê kirin. Par em wext gelek ji me çûmane. Me bênvedan jî nehêlan. Ew medresê Saetên wê rê zêde bû. Bizabit da em saetê dixwe bigeyne wê hedî ku ew ê sibayê xelkek îtîrafê bi şehadatê me biketin. Bênvedan me vê gavê zor in vêca ke bo kek Ebdullah me hêj bênvedana zêde tu lê bikeyin mana jimara saetê dibe dê ji wê hedî êne kêm kirin û çênabît. Belê. Zor can e. Sebaret kamêrên çavdêriyê taybet bi holên ezmûna. Dibît gelek cara kêşa holên ezmûna çêbîtin. Yanî êk mamosta belku neşêtin çavê wî li 20 kesa bît yan pitir yan kêmtir. Lê heke kamêre hebît êk car tu dê hemiya bînî her hereke bît û dê seheke wê şaşa Ew fîkre ya mewcûd e ya hey. Ev kombûna berî nûke jî berî çend rojeke ez li kombûna encûmenê wezaretê bûm. Me ev e wekî bijin geng geşe kiriye. Wezîrê me yê pêve eger bişêtin heta me pare jî tehdîd kiriye yanî hesab kirin ka çend hol me hene pêdivî çend kamîra ne her holekê muhtacî du kamîra ye muhtacî çend pare ye bi hudûdê 175 melyon me divên ku heta holêt me hemî seranserî Herêma Kurdistanê pare bikevin. Cenabê wezîrî muhîm yê pêve eger bişêtin dabîn bike di vî pareye av ne ya xwedê ev sala kamîra dê hebin li hola. Kak Rîbarî te te agehdarî ser hebû Kak Rîbarî bêjtin Kak Rîbarî behsê veguhastinê kir sê mêlê sê sale. Wasta hebî tu heta. Belê belê bes bo zanîna birayê min ennehu ew wextê forma xwe pir diketin bêj di mercekî berî sê sala ez dawa veguhastinê nekem. Nabêj divêt ez bim veguhastin. Bêj şeş sal borîn yanî sê sala çûn bûne. Ya sê mêlê berê xwe de berê xwe ya sê mêlê pênc sal in yanî pênc sala heta pênc sala maf nîne dawa veguhastinê biket. Hema maf nîne dawa veguhastinê biket. Ne manayê ke pênc jî temam bûn lazim e bête veguhastin. Luzum perwerdê de nîne. Û ewey behsê wastê kir ez teheda dikem heke yek beşer sêmêlê neqlî dihok bîtin ev sal e. Çunku bardoxekî narewa ye, damezrandin nîne, girêbest min nîne, xelkek gelekê bê mûçe wekî dibêjin wergirtin û xelkek gelek çû ji derve cihê we valayî çêbûn lewra her destpêkê cenabê wezîrî biryar da gotî ev sal e ev sal e veguhastin ji perwerdeyekî bo perwerdeyekî nîne. Her yek dê cihê xwe de bît. Bo ev sal e bi tinî. Zor can e kak Rîbarî vê gavê guh lê heye. Heger hewl jî dabîtin ku bête veguhastin ne ew û ne hîç kesekî dî, ne hîç kesekî dî taban ji Sêmêlê bo Duhokê nehatiye. Zor can e. Mamosta. Ne ji Sêmêlê bi tinê ji her perwerdeka dî. Zor can e. Mamosta. Bi tinê eger ew ihtimal e navekî an bûn bijît an hende halet bi tinê ev ê derbeder aware nebin. Ewêt aware, ewêt derbeder, ew bi xwe wekî bi xwe li eyşin. Vêca eger em serferz kein jî ku île tu dêr filan cihê bîne, ew xwe tensîb in. Lewra bi tenê ew çêbî ji erdekî biçite erdekî ama avêtî me nehêla kes ji cihê xwe sala biçe. Mamosta, sîstemê xwendinê de ewê wana dibêjîtin û ewê em bêjîn mamostayê teîn bîtin. Axir bo perwerdê hemî mamosta û hemî wana jî dibêjît gelek cara cenabê te gotiye ferqî me navbeyna girêbestî û mamostayê diristê ku teîna hikûmetê bîtin me ferqî nîne. Lê di vêrê ferqiyeka geleka ron çêbû. Mamostayê teîna hikûmetê ser Wezareta Perwerdê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê mûçê wî nisbiyen kêm bû ka nisba çend ji sedê kêm bû. Mûçê mamostayê girêbest nimûne mê bêjîn kabrayek 400 hezar wergirî yan 500 a bû nîv. Hewe çend dakokî li hindê kir ku ferqiya va mamosta nîne herê wana dibêjine eyalê me bila wana jî nisbe bîtin. Du kombûna em li gel Encûmenê Wezîran û gel wezîrê me û gel wezîrê bala û gelê kete mamosta em gelek rînşine xwarê. Kombûna ewilî kak Qubad hazir bû, kobûna duwê kak Nêçîrvan û kak Qubad her du amade bûn. Her duka jî cenabê wa muzekirêt min yê di navê mamostayê di rêveberiya giştiya perwerde dokê min nusxeyek da kak Qubadî, min nusxeyek jî da kak Nêçîrvan Barzanî. Min pêşniyarê xwe tê da nivîsîne. Pêşniyara yekê teb'an ya ewilî min yê gotî ew fermanber yan ew mamostayê mûçê wî ji nîv melyonê kêmtir bîtin bête bexşîn yanî çi jê nête birîn. Ji nîv melyonê heta melyonekê me yê gotî 15 sedê jê bête birîn, ji melyonekê heta melyon û nîva me yê gotî meselen 20 sedê jê bête birîn û hata heta dumayekê. Ev e pêşniyara me ye. Wextê em gel war niştîne xwarê jî careka jî teb'en me tekîd lê kiriye ve bes desthelata me nîne. Wextê encam bo me derkeftîn û biryar hatiye dan ku mûçe vî şêwê dêne xerckirin teb'en ne biryariya min e û ne biryara wezîrê perwerdê ye, biryar biryara encûmenê wezîran e. Ev biryara derkeft belê em jî pê nexweşîn bi xwedê ku mûçe mûçê yanî evê evê 400 hawar girî vê gavê biketa 200 û evê evê 500 hawar girîtin bibite. Bibîte Tu dibînî ku xedreyeke li va mamosta hate kirin? Mamosta xedr bi tekîd zerer bi mamostayê me dikevîtin. Bes çi ye? Ewa jî muberriratê dixwe bi me tînan. Yanî ewa jî bo me destnîşan dikir, gotî muamereka mezin e ser Herêma Kurdistanê, eva hevê gavê û fî nefsil hale teb'en ewa îtîraf jî dikir ku xeletiyê tey. Belê. Yanî ne ew e mesela xwe berî dikir. Ne, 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 Mamosta gelek ji van mamostayên girê Gotî belê, belê em hemî gunehbar în, em hemî beşdar în. Hîç layenek hîne teb'en dîsanekê guneh di vî mewzû'ê de nebîtin. Viya Ev e 29 sal e teb'en piştî seredana pîroz viya me rêk dîtbane me îtîmada me kulî ser naftê neba. Viya me ketî pîşe jazî pêşî xizba, viya me viya me kiştûkar pêşî xizba, viya me dergehê dî vekiribane, viya me bi kertê taybet wek bêjin me zêdetir pîte pê kiriba. Ev e hemî hebû wekî min û yanî ew îtîrafê dikem belê ku kêmasî hebûyîne berî nike. Mamosta. Lewra ev muberriratê tu ava bûyîne vê gavê me bes ev e hey ji vî zêdetir ez nişîn bide. Mamosta ez gel hindek ji mamostayên girêbest rûniştîme xwarê lê ewane hemiya wisa bo min diyar kir ku ewa mamostayên girêbest daxwaza hindê kiriye ku bêne feselkirin êdî ewana nevêt biçin wana bêjin weku girêbest mala xwe rûne xwarê ne teîna hikûmetê ne ev kes e. Gotîne wana rêveberiya em bêjîn ya xwendingehê gotîne wana wextê hîn têne feselkirin hêdî hewe şansê hindê nabît Ku wextek bêtin hîn ser silkê perwerdê bêne damezirandin, bêne teînkirin, hîn fesil bûn ji silkê perwerdê. Tiştekî hosa heye yan ew mamostayê vêtin ji wanebêjî xwe xilas ket, asaye şêt û dê rûnte xwarê mala xwe û nafesil bît ji perwerdê. Herêma Kurdistanê hîn bînin yanî rojane hindek yasayê nî derkevin. Ez hişên girintiyê bi deme wî bêjme wî tu çuca naye dameziran ema heta aha vê deqîqê jî ew mamostayê damezira bîtin belê. Mamostayê damezirayî eger ew mamosta hate fesilkirin, vegerandin bo ser karî nîne. Esna bi me te heta heta nîne. Haliye nîne. Ev bête te geranawa bo ser kar be hiç şîvek nakirêt. Ev e nesê nesê wekî dibêjin yê yê nivîsarê ye ku ji encûmenî wezîran derkevte geranawa bo ser kar be hiç şêweyek nakirêt. Bo kîşka ew ê damezirayî bîtin, fermanber bîtin yan mamosta bîtin. Ev ê girê bes teb'en em bêjîn ew ê maf nîne belê bes ne ev sal e Çu girêbest me nebûyîne, çu damezrandin me nebûye. Lewra mudîrê medresê îhtîmale vî şîveyê gobî, tu gobî dike kêm eger tu xwe ji wê re fesil dikey, tu nayê damezrandin. Çunku ev sala damezrandinî ne. Bes kengî dihêne damezrandin jî temam dem de ev e. Sê sal bor e, çu yasayê nî nederkevin. Eger çu yasayê nî nederkevin ew ya cuda ye ema heta aha vê deqîqê hîç hîç yasa yîne bêj tewî eger tu girêbest bî û tu vê gavê tu betal kirî girêbestê xwe tu sibayê nayê damezrandin. Formê damezrandinekê hatin dî bi xwe forma xwe da heta ev ê fesil bijî bûyîn bo zanîn. Îade nîne bes heqê hey careka dî xwe teîn ke deve. Belê. Wekî damezrandina kanî bi xwe çî ketin daha haletê to saberî nî ke wextê damezrandin. Ew ê girêbest jî dê çît wek yên dî formê de girêt yan ew ê pileka zêdetir heye. Ew ê pileka zêdetir nîne mamosta çimku girêbest ev henda sala xizmet hey. Ev ê girêbest. Yanî şansê wî baştir nîne bo damezrandinê. Çinku ez girêbest im, ev e sê sal e, çar sal e ez mamostayê girêbest im. Boçî te jî çend formê de Çend halet berî nike, berî ev barûdoxe bi ser me de bête xwarê. Çend halet hebûyîne wekî damezrandin. Ta tama yekser ev ê girêbest piştî du sala dikene damezrandin. Dikene damezrandin wextê du sal bi ser ve çûn ema sala sî yekser ema girêbestayî bû damezrandin. Otomatîkî Ev e hebû kakê min o bes ev barûdoxe ev e ev e ji parwereyê bi me peyda bû. Damezrandin ne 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 lexo bûye bes heta damezrandin nîne. Damezrandin pîşê wekî nîne. Vija girêbest cê xwe de rawestaye damezrandinê berî nike jî cê xwe rawestaye. Yênî nîne heta girêbest jî ne ev sala me nebûyne. Par me hende girêbest hebûn ev sala çu girêbest jî nebûyne. Ev ja Mamostay maf dê hebîtin her wextekî ku girêbesta wî bê telqakirin subayî eger form hatin ew ê gavê mafê heye bi xwe careka dî dawa damezrandin. Zor can e. Mamosta ez dê dîmahîk pisyar li cenabê te kim. Dema êkê ji me zarokê xwe firê dikete xwendingehê, hizira wî ya li wê çendê ku zarokê wî pileyeka baş bînîtin. Hind hizira wî hind yanî ne hemî hind hizira wî li hindê nîne ku ev zaroke heger xûb çi pila jî neînît Sibahê bibîte xizmetguzarê baxçeyekê jî xizmetguzarekê wefadar bîtin, kesekê çêkirî bîtin yanî şexsiyeta wî hebîtin û yê diriz bît, yê helalxor bît, yê bindîwar nebît û heta dîmayê. Kî dê şêtin bo me va kesa çêket, kî dê şêt qenaetê bo va zaroka va qutabî û xwendkara çêket, ne şert e hîn hemî bibine Endazyar, hîn hemî bibine mamosta, hîn hemî bibine nojdar û heta dîmayê. Bibe baxçevanek jî, bes baxçevanekê durist be. Cêdaxê ye, yanî em heta vê gavê baş tênagihîn. Eger em bes behs dê em navê wezareta xwe berê xwe bideyînê. Navê wezareta me çi ye? Wezareta me navê çi ye? Wezareta Perwerdê ye. Perwerde yanî gotiye wezareta xwandinê? Negotiye wezareta xwe, gotiye wezareta perwerdê. Perwerde xwandin û nivîsîn e û bi derecayekê rewişt e paşê xwandin û nivîsîn e. Wextê te xwandin û nivîsîn nîşa da, wextê te ev ê her ber destê mamostakî şaraza çend deha sal a wekî dibêjin heta ihtimal e heta meselen şeş sal bine neh sal binere tu belê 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 û şinîka şeş salê dî jî tu hesab ke hudûdê 15 16 sala ew qutabiyê te eger bê keftin bîtin bes heta amadeyê xilas ke tu şinîka vica peymangeha û kolîca jî eger bixwînîtin. Ev vê maweyê hemiyê de mamostayekî şaraza, mamostayekî wekî dibêjin perwerde, ew xwe perwerde ye. Evî zarokê hev xêr ketin bi tekîd sibayî ne şert e île bîte mamosta an bîte endazyar an bîte doktor an bîte her tiştekî dî. Çend daha vê gavê me ticar hene yê nexwêndewar bin hey em nabêjin ku xelkekî nexwêndewar haşa bê rewişt hene ne. Bes evê xwendewar û evê museqef û evê têgihiştî bi tekîd şaraza tire bo karê xwe jî yanî ciwantir bi rê ve bet. Weste heda ke me ger dilê xwe bete xeletî jî. Nexêr, dilê xwe nabete xeletî. Bi şertekî teb'an, bi şêweyekî rêk û pêk û ser esasê perwerdeyê hat bîte perwerdekirin, ew wê gavê çi karekî biketin dê tê de serkeftî û serbilind û serfiraz bîtin. Lewra hemî gava em tekîdî dikin, bêjina mamostayê xwe jî, karê te ne bes fêrkirina qutabî ye bo xwendin û nivîsînî. Karê te, karê te perwerde ye, perwerde ye, wek perwerde min gotî her du xala vedigirîtin, rewişt e, paşê nekê xwendin û nivîsîn. Zor e. Mamostayê min deyme berev dîmahekê ve çû, heker cenabê te peyveka dîmahekê hebî tu şê kerem key. A zor spas bo hewe jî û bo bernamê hewe, hêvîdar im berdewam bin û pişên jî hîn jî di rêka çavkê kamîra xwe re hîn xizmeta miletê xwe bikin. We ez dawa serkeftinê bo mamosta û qutabiyê xwe jî dikem û dibêjime mamostayê xwe jî û qutabiyê xwe sala me ya ev sala jî ya bi domayîk têtin gelek nemaye taybet qonaxê wekî dibêjin yê domayîkê qonaxa nehê û qonaxa duwazdê û ihtimal e te pirsiyarek berî hingê ji min kiribû te ji bîr kiribîtin kurtî dê cewabekê ser te eger êkê di hizirê de bîtin bêjtin dê dê ezmûn êne bi duwaxistin an dê pêşê xistin teb'en bi nisbeta qonaxa duwazdê bi hîç şêweyekî guhorîn tê de nayê te kirin. Ebed, ew cedwelê me danayê me bo qutabî xwe me yê gotiyê, filan rojê ezmûna te ye, wê rojê de ezmûn dest pê ketin, yek deqîqe jî ezmûn bi dua nakevîtin. Nisbeta nehê ne bi dûmayê hatiye bes ala kurîn eger me berê xwe da berjewenda ye îhtîmal e mudê çend rojeke ew jî wekî bêj ji hefteyekê tê pernebîtin îhtîmal e hey ev ê dî ne qonaxa duwazdê qutabiyê me dê di wextê xwe de ezmûnê xwe encam de. Belê mamosta. Zor spas. Zor zor spas. Dawa serkeftinê bo hemî mamosta û qutabiyê xwe dikem û înşela sala ev sala sala serkeftinê bîtin û çawa pêşmergê qereman berokê şerî de serkeftin bi dest xwe weyna em jî dîsanekê li qutabxanê xwe li navendê qutabxanê xwe qutabiyê me en numrê baş bi dest ve bînin û da pişê di ayînde de xizmeta miletê xwe bikin zor spas. Mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gehiştine dîmohêka xeleka evrûke ya bernamê hewaya rojane êvara badînan hîvî dikem em şevin piçek xizmeta hewayên berez bikeyn. Heta muhîn û xelekeka dî ya vî bernameyê jêr çavdêriya xwedayê mezin da em bi xatira we.